Çekdarên PYD û rêveberiya wan ya Xweser bi navê Niyaza Pak yan destpêşxeriya mirovî terorîstên Daişê serbest berdidin û di heman demê de şerê wan li dêra zorê û Bokamalê dikin. Lê tanha bi dehan ji serkirdeyên Kurd di zîndanên wan de ne bê tûmet girtîne û ji wan 5 sal li ser wan ra derbas dibin û tanha tu agahî û zaniyarî li ser wan tune ne. Parêzer İdris Elo çalakvanê siyasî û endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ev 5 salin û ji aliyê çekdarên PYD ve girtiye û tu danpêdan ji PYD ve derbarê girtina navborî derneketiye. İdris Elo sala 1968 ji dayîk bûye ji gundê Dîkeyê navçeya Racoye. Li navenda bajarê Efrînê li taxa Eşrefiyê dijiya û wek parêzer kar dikir. Ji destpêka şoreşa Sûriyê tevlî liv û tevgera şoreşî bû. Lawma bû armanca PYD û di 8 meha 11 sala 2013 grupeka çekdar ser bi PYD ve êrîş bir ser mala wî û ew binçav kir. û ji bo ciheke nediyar bir û tanha nediyar e ku di jiyanê de maye yan ji bo rejîma Esed hatiye radestkirin. Gelek hewl ji aliyê malbata wî ve hatin dan, da ku çarenivîsa wî diyar bikin. Lê hewlên wan bê encam bûn û berpirsên PYD di wan deman de danpêdan bi wê yekê nedikir û digotin ku tu kes bi navê İdris Elo li cem wan tune ye. Bi dehan ji serkirdeyên Kurd û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bê sûc û guneh di zîndanên PYD de girtîne. û berûva jî wê yekê navbera herdem û demekê PYD girtiyên Daişê û Mertala Firatê û artêşa azad û grupên tundrew serbest berdidin û li ser girtina welatparêzên Kurd û şoreşgeran hîn rijdin û berdewamin.